Di hemû welatên ku şer tê de diqewimin yan jî ku gel şoreşekê li dijî rejîmên desthilatdar li dar dixîne, gelek xerabûn û talankirin çêdibin û gelek nexweşî û kêmasiyên derman û nexweşxaneyan derdikeve holê. Bi şoreşa Bakurê Sûriyê û ji ber zehmetiyên ji aliyê tenduristiyê dihatin kişandin, pêwîstiyek acil bi rêxistineke ji bo tenduristiyê hebû. Hêva Sor a Kurd di dawiya sala 2012 de hat avakirin û dest bi xebata xwe kir. Heyva Sor a Kurd di şert û mercên zehmet bi hemû hêza xwe karê xwe yê mirovahî dikir, çi ji aliyê navendên tenduristiyê, çi jî ji aliyê nexweşxane û çi ji aliyên kampên koçberê Sûriye û Iraqê û hemû rewşên awarte û lezgîn heta asteke baş pêk tîne. Navend û projeyên girêdayî Rêveberiya Hêva Sor a Kurd 2016 Navenda Rewşên Awarte û Lezgîn li Qamişlo. Ev navend di yekê meha çaran 2016 de hat avakirin. Hêjayê gotinê ku mirov bûyerên ku vê navendê cihê xwe tê de girtiye bêje. Belavkirina kîsên xwînê li hemû nexweşxaneyan û taybet nexweşxaneyê Qamişlo di dema lazimiyê de û her ku dihat xwestin ji hêla milet ve. Di dema barana Qamişlo de di yazdeh meha çaran 2016 hemû karmend tevlî alîkariya milet bûn û gelek nexweşî hat veguhestin ji bo nexweşxanan. Di dema şerê Qamişlo de bîstê meha çaran 2016 karmendên Hêva Sor a Kurd bi hemû ambulansên xwe tevlî alîkariya şervanan û milet bûn û hemû kesên birîndar hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyan. Ji destpêka şerê Minbicê û heta dawî herî kêm du ambulansê Hêva Sor a Kurd hazir bûn ji bo birîndarên cebhê. Ew hemle bi fedakariyek pir mezin hat qedandin. Di dema teqîna Qamişlo de hemû karmend û ambulans ji deqeya destpêkê û heta dema derxistina cenazeya şehîdan li wir bûn. Karmend her dem li wir hazir dibûn û karên tenduristiya lezgîn dikirin. Di 27 meha heftan 2016 şerekî dijwar li dijî rejîma Sûriyê li Hesekê dest pê kir û ambulansên Hêva Sor a Kurd di şer de hazir bûn. Di çarê meha dehan 2016 teqînek li Hesekê li şahiyekê rû da û hemû ambulansên Hêva Sor ji bo veguhestina nexweşan ji Hesekê û di navbera nexweşan de û ji bo peydakirina xwînê hazir bûn. Projeyên psîkolojî li bajarê Zerganê. Ev proje bi rêxistina Save the Children a Internasyonal re li bajarokê Zerganê hat çêkirin. Ji ber ku ev bajarok demeke dirêj di bin kontrola komên radîkal wek Nosra de mabû û gelek şer li wê de çêdibû, Heyva Sor a Kurd dest bi projeyeke psîkolojî kir, taybet ji bo jin û zarokan. Vê projeyê şeş mehan dewam kir û hemû zarokên bajarok tevlî bûn. Şeş endamên ji hêla Rêveberiya Hêva Sor a Kurd tevlî kar bûn, her wiha 10 jî ji bajarokê Zerganê hatin pêşinyarkirin. Hejmara nexweşên navendên tenduristiyê li Kantona Cizîrê 2016-2017 bi klînkên ku nexweşiyên jin, zarok, leşmanya û hundirîn derman dike ev in. Dêrik di 2016 de 14,303 nexweş û 2017 de 8,494 nexweş hatine dermankirin. Girkê Legê di 2016 de 4527 nexweş û 2017 de 2708 nexweş hatine dermankirin. Tirbespiyê di 2016 de 15254 û 2017 de 20809 nexweş hatine dermankirin. Qamişlo di 2016 de 21524 nexweş û 2017 de 13148 nexweş hatine dermankirin. Dirbêsiyê 2016 de 3402 nexweş û 2017 de 3253 nexweş hatine dermankirin. Serêkaniyê di sala 2016 de 7550 nexweş û 2017 de 6471 nexweş hatine dermankirin. Her wiha Til Temir 9167 nexweş hatine dermankirin. Navenda Tenduristiyê ya Amûdê yekemîn navend e ku karê tenduristiyê yê ji bo nexweşiyên taybet radibe. Tevlî derfetên kêm, karê vê navendê di sala 2016 de pir cuda bû û hejmara nexweşiyên wê jî ku derman kiriye ev in, 259 nexweşên çandina guçka, 265 nexweşiyên hormonî, 258 nexweşiyên jenetîk, 32 nexweşiyên kanserê, 212 nexweşiyên xwînê, her wiha 1854 nexweşiyên cuda û di 2017 de 2000 nexweş hatine dermankirin. Ev navendên ku hatine binavkirin bi alîkariya UPP hatine pêşxistin. Ji bilî wan jî navenda Tirvespiyê bi alîkariya IRC hatiye pêşxistin. Her wiha piştî teqîna nexweşxana bajarê Til Temirê, Heyva Sora Kurdistanê beşê Îtalya û bi alîkariya hevalên Îtal dest bi projeya nexweşxana Til Temirê kir. Ev proje di heyva yazdan sala 2016 dest pê kir û heta roja îro gihaştiye asta amadebûnê. Projeyên kampên penaberan Projeyên kampê penaberê Iraqê Ev proje ji sê kampan pêk tê, Hol, Newroz, Roj. Heta roja îro hejmara penaberên Iraqê li Rojava di kampên Hol, Newroz û Roj de 30,000 penaber in. Ji destpêka jenosîda Şingalê Heyva Sora Kurd bi tena xwe û bi îmkaniyatên xwe kar dikir. Lê dema ku hejmara penaberan pir bû û bi destpêka şerê Mûsilê Heyva Sor peyman bi UPP û UNHCR re hazir kir. Hejmara nexweşên ku li van kampan hatine dermankirin ev in, li kampa Newroz 26325 nexweş, li kampa Roj 29072 nexweş. Li Holê û Rej Misleybê hejmara nexweşan gihaşt 59804 nexweş. Û berfirehiya wan jî ev e, ji bo penaberên Sûrî 3368 muayene û ji bo penaberên Iraqê 50516 muayene. Her wiha kesên ku hatin veguhestin bi ambulansa ji bo nexweşxaneyê Hesekê 710 kes bûn. Bi destpêka hemla rizgarkirina bajarê Reqayê, Heyva Sora Kurd dest bi projeya alîkariya tenduristî li bajêr kir. Proje bi UPP re hat amadekirin û kirîna 15 ambulansan û amadebûna 90 karmendên tenduristî ku ji bijîşk, hemşêr, şofêr û her wekî din pêk tê dest pê kir. Du nuqte li nêzî Reqa yek li rojhilat û yek jî li rojavayî bajêr hatin hazirkirin. Her wiha ambulansên Heyva Sora Kurd ji bo xetên şer dihatin rêkirin û sivîl û leşker veguhestî nexweşxana dikirin. Hejmara nexweşên ku hatine dermankirin ev in, 1798 nexweş li nuqteya rojava, 541 nexweş li nuqteya rojhilat. Ji aliyekî din ve jî ji bo cebha Dêra Zorê nuqteyên Ebû Xeşeb, Malha yên girêdayî kampa Erîşa bi amadebûna pênc bijîşk, 45 karmend û heft ambulansa hat vekirin. Di heman salê de sê erebeyên mezin ku weke klînkên jin hatin amadekirin û ji hêla UNPA û hevkariya UPP di riya koalîsyonê re hatin destgirtin. Hêjayê gotinê ku endamên Heyva Sora Kurd ji bo alîkariya birîndarên teqîn, şer û çi rewşên awarte li van xalê ku hatin binavkirin amade bûn. Hejmara nexweşên ku hatine dermankirin ev in. 16926 nexweş li kampa Erîşa, 1467 nexweş li Xala Ebû Xeşeb, 1881 nexweş li Xala Malha. Proja herî dawî ku Heyva Sora Kurd saz kiriye proja pêşxistina beşê nexweşiyên jina ye. Ev proje di meha niha ji 2017 li bajarê Tebqayê û nexweşxana Roj li Serê Kaniyê dest pê kir. Û piştre jî du polîklînk yek li Dirbêsiyê û yek jî li Serê Kaniyê girêdayî vê projeyê hatin vekirin. Ev proje piştgiriya xwe ji UNFPA girtiye. Li nexweşxana Tebqayê 41 karmendên Heyva Sor a Kurd 24 saetan kar dikin û heta niha 4152 nexweşên jin derman kiriye. Her wiha nexweşxana Serê Kaniyê heta niha 411 nexweşên jin derman kiriye. Heyva Sor a Kurd hêviyên wê yê pir mezin ku karekî xweştir ji bo Rojava di demên pêş de hene û hewldan dike ku karibe erkê xwe di şoreşa Rojava de ji bo xizmeta mirovahiyê pêk bîne.